سليمان محمد أمين آدي جگوندê Lotکê ya hat تعریبkirin ta Ebu Uceyla ev gund bi serdevera aliyan ve ye zayîna wî sala 1967 zayînî bû. Malbata wî malbatek sana bû, ji 6 kesa bûn û ew biçûkê birayê xwe bû. Malbat çûn Qamişlo û li taxa cirnikê biçûk li rojhilatê Qamişlo diman. Piştre Silêman çû Şamê ji ber rewşa jiyanê ya nexweş gogêl Şamê kar bike û di 21 avdarê de sal 1986 pekrewan bû bi gulê rejîma Sûrî wek dibêjin El Heresî Cumhûrî gava got Kurd derketin xwepêşandanekê li hemberî Qesr Cumhûrî û rejîma Sûrî ew qedexe kirin û nehiştin ahenga Newrozê bikin. Di vê xwepêşandanê de leşgerên Hafız el Esed ê Qesr Cumhûrî Silêman Mihemed Emîn Adî kuştin. Piştî vî hawî Hafız el Esed mersûmek derxist tê de got 21 avdarê etleyê tiştek tineyê li hemû Sûrî û navê wê kir Roja Dayîkê yan Eîdil ji bo gog veşêre navê cejna Newrozê û cejna Newrozê bi xwe nayê veşartin. Wek her kes zanin gog dibερî sala got Silêman Adî û ta sala Silêman Adî jî pekrewan bû. Dewam di roja 21 avdarê de hebû. Hikûmet tehde gelek li muwezzifat kirin, şagirdat kirin, êgo netiçûn dibistanê xwe û netiçûn saziyên xwe û tiçûn Newrozê. Silêman Adî hişt ev roj pê rawestandin ti tiştek lê tinebe û bibe etle li Sûrî. Dilovaniya Xwedê lê be û serê malbata wî û gelê Kurd sax be.